Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Çep a Kurd li Sûriyê Hisên Hemîd bêdengiya Tirkiyê li hemberî banga aştiyê nirxand. Hisên Hemîd diyar kir ku divê dewleta Tirk dest ji siyasetên xwe yên dijminane li dijî gelê Kurd berde. Her wiha destnîşan kir ku serkeftina aştiyê û avakirina civaka demokratîk bi gava dewleta Tirk û cidiyeta wê ve girêdayî ye. Ensarî nexwest wicûda kurdî bimîne û mafê miletê kurd li Tirkî bi ser keve di eyê mufawedat de ebeden. Di 1978 qediya kurdî bi navê Hizb el-Ummal Kurdistanî çêbû. Di wir de jî gelek meşakil çêbûn, siyasiyên didê vê hereka ge rabû ji bo mafê miletê kurd wek dibê temîn bike. Di ji ber zulm û zor û tîhad û qem'a û bi hezara gund hatin şewitandin ji qîbelê dewleta Tirk de nehat qebûlkirin ji qîbelê Kurda de li Tirkî întîfada gi çêbû di hundirê Tirkî de, ew întîfade 1984 bi navê Kîfah Museleh rahişt çek Hizb el Ummal Kurdistanî û da ket şerê Tirka. Li hundirê hepsê de gelek cara Mubadaratê Selamê Serok Abdullah Ocalan diqediwan. 2007, 2013 heta 15 carek di şer dest pê kir. 2016 carek din. Ev mubadarat tev di Tirk ne cidî bû tê de dihişt gi şer dîs dest pê bike. Mubadara niha careke din Serok Abdullah Ocalan qedimandiye ji bo selamê vayê teqrîben salek çêbû. Heta anha tu tişkî cidî li cem dewleta Tirk tune. Nabêne wextekê wextê dîne wê biştexilin ew Bexçelî wê wilo rengekî îcabî biştexile em silmê dixwazin em û birayê xwe yê Kurd ew ê Erdogan derkeve biştexile ew ê jî bêje em birayê xwe yê Kurd û Ereb em dixwazin em li hev bikin dewleta Tirk dewleta bibe selam tê de bes e şer. Lê heta kengî ev tev di mubadaratê ge dibin em yanî em sîqetê rastî Kurd ji wan nabînin. Tirk ne me got ino mesela ensiriyetê heta baş e çima tedexul di hundirê dewleta Sûrî de dike, sebeb jê çi ye hedefa wan ji bo Kurdê Sûrî. Bi nefsil weqt Tirk îro heta li Iraqê bi hiceta Hizbul Ummal Kurdistanî li Çiyayê Qendîlê Şerê Iraqê ketî dor ji çel 50 kîlometr ketî erdê Kurdistanê. Hedef jê dagirkeriya xaka welatê Kurdayê, Kurdistan e, çi li Iraqê çi.